سەرۆکوەزیرم بریتانیا دبێژە کۆ بریتانیا ji metirsiyên Tirkiyê tê digihewb û PKK metirsiyeke rasteqîne ye. Boris Johnson serokvezîrên Berîtaniya piştî bi dawî hatina civînin lotkeya hevpeymaniya NATO dê Kongreyekî Rojnamevanî de ragihand û di tevahê lêdwanên xwe de piştevaniya Recep Tayyip Erdogan. Serokvezîrên Berîtaniya dibêje ku Berîtaniya ji metirsiyên Tirkiyê tê digihewb PKK metirsiyeke rasteqîne ye. Boris Johnson serokvezîrên Berîtaniya piştî bi dawî hatina civînin lotkeya hevpeymaniya NATO dê Kongreyekî Rojnamevanî de ragihand û di tevahê lêdwanên xwe de piştevaniya Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye kir û daxwaz ji welatên endamên NATO kir ku qonaxa şaştêgihiştinê jê Tirkiye derbas bikin da ku rewş asayî bibe. Serokvezîrên Berîtaniya got jî wî gotobêjiyeka baş li gel serokê Tirkiye kir û ew ji metirsî û dilgiraniya Tirkiye tê digihew bi taybet dilgiraniya derbarê hebûna 4 milyon penaberê Sûrî ku niha li Tirkiye dijîn. Herwiha derbarê metirsiya li ser sînorê Tirkiye heye û PKK bi metirsiyeke rasteqîne binav kir. Her di çarçoveya civînên lotkeya NATO de lotkeyeke çar alî di navbera Boris Johnson, serokvezîrên Berîtaniya Angela Merkel, rawişkara Almanî û Emmanuel Macron, serokê Ferensa û Recep Tayyip Erdogan, serokê Tirkiye, derbarê rewşa Sûriyê hate lêdarxistin. û derbarê lotkeya çar alî hikûmeta Berîtaniya daxuyaniyek belav kir û têde got ku serokên Berîtaniya, Almanya, Ferensa û Tirkiye şeraketa stratîjî, aborî û beravanî di navbera welatên xwe de gotobêjkirin û pêwîst e di çarçoveya NATO de ev şeraket kûrtir be. Herwiha hikûmeta Berîtaniya dazanîn ku her çar serokan li ser dabînkirina geş û hewayeke aram ji bo vegera penaberan bi azadane bo ser zêdên xwe rêkeftin û tekeskirin ku pêwîst e di rûbirûbûna terorî de berdewam bin. Hikûmeta Berîtaniya di daxuyaniya xwe de eşkere kir ku di civîna çar alî de tekezî li ser piştevaniya Komîteya Destûrî û girîngiya biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 22-54 hate kirin.